ev dünya boş u betale gumanê ji bibire ev amir helm gul meke meriv bir xerîbeke hinek bûne xaypere hinek jî bûne zane hinekê din bedewin bi tiştê pûç difirin gelek meriv bûne mîr xwedê xwe ne anîn bîr perda şerma wan tune ewan xay serê xwe ne boy hewasa nefsa xwe natirsin ji xwedê xwe gotin emin emreke çavêjîn me ra yeke zar rabûn berdê baba bê hirmet bûn xuşk û bira girtin qirka cînara hevgestin mîna me ra yê bin dest bi telayî kir gazî ka asayî lê gava ew aza bû xelq ji wî ya bin dest bû qebûl nakin tu rastiyê şad bin bi nerastiyê çav berdan malê xelqê keda wan jî bi heramiyê dinyaya gunekar di bêyî berdîwanê îsa kurê xwedê ye dinê axiret ya wî ye av di ser reş vegere xariya îsa bigire wext ev e texsîr neke rehê xwe inda neke vê yekê jî bizan be ji ti kesî nexapî rih heta hetayê ye dinê axiret ya wî ye amîn